Bê bigirê ev milet dimînê miletkî cîgirtî xurttir ji dewletê. Ew bûne sebeb ku Kurd tevî van êrişên ku hatine ser Kurdan ewqas êrişên tund rastî êrişên tund. Karîn xwe li gor coxrafiya Kurdistanî û jîngeha wê bi nermayî jiyana xwe berdewam kin û gelekî Kurd gundevanî gundên hezarê sala berî zayînê çêbûyîn Kurdan ava kirine yan jî bapîrên Kurda ava kirine. Kes nikare jiyana hezarê gundan ji têk bibe. Ji ber vê yekê jî em ku lêkolîn bibe mirov karê cara wî jî bi rengekî ji renga bibîne. Belê. Doktor tu hinek alî hinek kes dibîsim car car meselen zêde behsa wê yekê nakin ku beşekî Kurdistanê Sûriyê jî heye yan jî li wê derê jî Kurdistan heye. Okey tamam lê axa Kurdistanê li wir tune. Ev pirtûka te wê ji bo wan kesan bibe alîkar ku bi rastî li Sûriyê jî beşekî Kurdistanê heye yan jî beşekî Kurdistanê di bin destê Sûriyê de ye? Parçeyê Kurdistana Sûriyê rastiyek dîrokî ye, rastiyek cografî ye, rastiyek demografî ye û kî siyasetmedar li ser ava dike, ser ava nake, keyfa xwe ye lê gerek e programên siyasî li ser bingehê zanistî bên avakirin. Doktor gelekî spas, mala te ava. Spas ji bo vê berhemê bi rastî hûn dibînin. Ev pirtûka Doktor Azad Elî nivîsandiye Kurdistana Osmanî di navbera du dewletên Sûrî, Sûrî û Iraqê de destê te sax be doktor. Spas ku te ev pirtûk nivîsand dokumenteke, belgeyeke dîrokî. Spas ku tu bûyî mîvanê min. Gelekî Terceme bikin xêrê baş. Ez be kirmancî qise dikim eger lazim bî ew terceme dikatin. بە ناوی خوای گەورە زۆر کەیفخۆشین ئەوڕۆ لێرە لە ئۆفیسی سەرەکی دەم پارتین لە ئامەد. ئێمە شاندێکی حکوومەتی هەرێمی کوردستان و پارێزگای هەولێرین، چەند ڕۆژێکە لە ئامەدین کە بەشداریمان کرد لە پازدەیەمین پێشانگای میزۆپۆتامیا و شاندەکەمان کاک شوان میلەت. Üç gündür Mezopotamya. Aynı zamanda benimle gelen vefd Sayın Şuan KDP'nin milletvekili Kürdistan Parlamentosunda. Aynı zamanda biz bizimle beraber Tarım Genel Müdürü Sayın Dilşad Yatırımcı, Sayın Şerwan Erbil Valiliğinden bu vefd üç gündür biz unutmuştum. کاک سەید بەڕێوبەری گشتی کشتوکاڵ. Sayın Seyid Hemin.